PYD ku xebatê silav dikim û li hemî jinên Sûrî û jinên Rojhilata Navîn û cîhanê pîroz dikim û her wiha li hemû şehîdên azadiyê û demokrasiyê pîroz dikin. Li dayikên şehîda, li hevjîn û zarokên şehîda pîroz dikin û hevalên me yê ku perçakî ji canê xwe dane birîndarên vê şoreşê li wan jî pîroz dikin û dibêjin keda we 10 sala ku berî vê çend roja me naz şoreşê nazdî tîrmehê yê dehemîn pîroz kir. Em dibêjin ked û xebatê we 10 sala wa îro li vê qaê bi hemû rengê xwe, bi hemû netewê xwe, bi hemû ol û çanda xwe xwe xemilandine. Ji bo vê em ji hemû şehîdê şoreşê carek din bîr tînin û wek fermandar û şervanên YPJ bejna xwe li ber wan ditewînin. Bi taybetî hemû civak xwedî dîrok in û her dîrokekî wan civaka jî xwedî pêşeng û qehreman in. Civaka wan bi taybetî civaka Kurd, civaka Ereb, civaka Türk û Fars ê ku em bi hev ra cîran wek coğrafya, pêşengê wan ê dîrokî her hebûne û xeleka wan em dikarin bêjin îro Rojavayê Kurdistanê di pêşengtiya Beseyan, Sarayan û Zerîfayan da îro di Rojavayê Kurdistanê di pêşengtiya Warşîn, Jînda, Roksen û wek herî dawî Tolhildan, Raman, Sosin Bîrhat, Şîlan Codî li ser vî esasî li pê xwe hêştin, canê xwe feda kirin ku bikanibin hemû civakên ku bi rastî îro li hemberî sîstema serdest, sîstema dewlet mêr tê dikuşin li her derê gav bi gav Rojavayê Kurdistanê di serî da YPJ di gund û bajarê xwe da dest pê kir bi gavên pir mitewazî û tenê felsefa wê parastina bedenê xwe, civaka xwe bû û her wiha ber bi hemû coğrafya Sûrî pê vê çeteyên tundrew ku li ser navê ola Îslamî li ser navê dewleta navberê Iraq û Şam da ku her dihat çi dihat ber wan qir dikirin me niha jî dîmene de şopan. Bi rastî em ji çi hovîtiyê û ji çi ferasetê û ji çi zihniyetê van şervanan em xelas kirin. Ev civak anîn ku derê. Ji ber ku em hemû parzemînên ku niha ser gardonê binirin bi rastî sîstema netew dewlet tiştekî ji bo jin nehêştiye, ji bo civakan nehêştiye. Dervayê ku tu xwe biparêzê û bikanibî têkoşîn bikê, ancak tu bû vî rengî ferdê azad û profîlê civaka azad biafirînî. Li ser vê esasî îro em hemî jinên ku li vê qaê bi rastî ji dil û can pîroz dikin û em dibêjin wek YPJ yani me 10 sal ji dû xwe hêştin bi hezaran şervanên azadiyê dayikê me ji bo ku vê rojê bibînin bi destê xwe oxirî vê axa vî welatî pîroz kirin. Li ser vê esasî bedel pir giran bûn. A niha nikarin bi saetekê çend deqa bi lêv bikin. Her malek, her dayikek, her keçek xwe berpirsiyar dît. Ê ku quwetê xwe digihîşt sîleh rakir û cepha herî pêş xwe ra esas kir. Bi fedayîtî û bi fedekartî bê ku pişt xwe binirê, bê ku bêjê ev Ereb e, ev Suryan e, ev Türkmen e, ev Aşûrî ye, ev Sûrî ye, ev Iraqî ye, ev Rojhilata Navîn e ya da ev jinên cîhanê ne. Tenê ku exlaq û edeb ya civaka siyasî û polîtîk em ji bo vê jiyan dikin, em ji bo vê têkoşîn dikin û em ê ji bo vê şehîd kevin. Bê ku deqakê em teredût jiyan bikin. Ji ber ku fikr û felsefaya netewa demokratîk mîmarê azadiyê Rêber Apo berî vê bi 50 salî ew tov di Kurdistanê de, di Rojhilata Navîn de, di cîhanê de çandibû û îro li Rojavayê Kurdistanê derfetek çêbû em ji faşîzma netew dewletê xelas bin, em ji çanda qirkirinê, ji çanda tacîz û tecewizê, ji çanda kirîn û firotanê xelas bin. Em bêjin em jin in, em hene. Bê ku kes destê xwe bide bedena min. Beden destê xwe bidê zimanê min bê ku cinsê min î jin qir bike. Wa we dît DAIŞ'ê çi kir li Iraqê, li Sûrî. Yanê em îro wek çalakî li vir çalakîkî pir demokratîk û xwezayî li dar dixin lê belê derfetê wê berî vê bi deh sala tune bû. Ne baweriya jin bi jin di vê astê de hebû û ne jin bi jin di vê astê de dikanî rehet kar bikira, xebat bikira, çalakî bikira. Ji ber ku sîstema netew-dewlet li ser navê qewmiyet, li ser navê ol, li ser navê bi rastî çandên cuda perçekirinekî heta dawî ne tenê di fikir û rihê me de çandibû, di bedena me de jî çandibû. Ji bo vê fereseta xweparastinê di artêşa jin YPJ'ê de ji Quweta wê demokratîk, wekhev û xwezayî tê. Yanê ferq û cudabûnê naxê. Me got di gund û bajarê xwe de dest pê kir û bi jinên ereb re, bi jinên suryanî re, bi jinên aşûrî re, bi jinên keldanî re xwe bi rêxistin kir. Di çeperên herî pêş de xwe bi çek kir. Ji ber ku parastin nebe mixabin civak nayên parastin û hele jin qet em nikan biparêzin. Em li îro li parzemînên cîhanê binirin, li civaka Ewropa binirin. Helbet wan jî pêşengê xwe yî qehreman hebûn ku gihîştin asta azadiya ku îro takekesî dibêjin. Li civaka em bêjin parzemîna Efrîqyayê em binirin, jin di çi rewşê de ne? Bê parastin in. Erê pir zane ne, erê astikî wan ê ku tekûşîn dikin û qebûl nakin heye, lê sîstema wan tune ye ku xwe bigihîjin hemû jinên wê parzemînê. Û îro li Rojhilata Navîn jî em li jinan binirin, astê wan ne kêm e. Di her warî de pêşeng in. Lê belê dema êrîş tê ser civak û bedena wan, ew dibin xenaê min li herb, mixabin. DAIŞ'ê çiqa keç û jinên Kurd, Ereb, Ermenî, Aşûrî wek sebayê li herb kirîn û firotin. Eva ne berî dîrokê bi çend hezar sal, di nava van deh sala de çêbû, li pîş çavê hemû cîhanê çêbû. Kesî negot Çima ji dervayî jin çend hereketên demokratîk, em bêjin ê femînîst û ê demokratîkxwaz çalakî kirin, em vê înkar nakin û li kêleka jinan sekinîn wek Bakur û Rojhilatê Sûrî, wek artêşa xwe YPJ dîtin û îro li Efxanistanê. Hevala civînên berî vê de jî bi lêv kirin. Li Efxanistanê kî Êşê dikişînê ji dervayî dayîka, ji dervayî keça, ji dervayî jina. Di şexsê wan de hemû civak dikişînê. Ji ber ku fereseta parastinê pir kêm e. Me parastin bi hezar sala ji zilama re hêştibû. Û zilam jî li Şengalê we dîtin. Di şexsê QDP'ê de, di şexsê dewleta Iraqê de ku dema artêşa DAIŞ'ê nêz dibû, hîn Allahu Ekbera wan nedigihîşt guhê wan bê ku paş xwe binirin civak û jin hêştin û reviyan. Û piştî wê pênc sala dema ku hemla Reqayê û herî dawî Dêrzorê ji çeteyên tundrew ê li ser nava ola îslamî ti hovîtî nema û nekirin, Li wi derê jinên ku rizgar bûne ev bi di peyva. Gotin, Me hezar carî mirin dixwast lê bi dest me nediket di destê van çetan de. Ev na hemî me bi dîmen dîtin. Wek vîdyo, wek sînevizyon niha jî em temaşe dikin. Lê belê ji vê xetertir li pîşa me ye. Ji ber ku fereseta parastinê wek çand hîn neketî her malê, neketî nav her civakê, nebûye gurava mesûliyeta her jinikê. Ji bo wê pir rehet pêlan li pişt behra tên çêkirin, li ser xerîtê neqiş tên kirin û dema pêk tînin mirovatî nayê pirsandin. Hele jin qet nayê pirsandin. Ê bedelê vê jî didê jin bi xwe ye. Bê ku di pêlanê de û projeyê de hebe, bê ku nirîn û fikra wê hebe, di pratîkê de ew tê kirîn û firotan, ew tê tecawîzkirin, ew tê kuştin, kê îro em dibînin di dewletên herî demokratîk de rewşa jin bi çi rengî ye. Ji bo vê ez naxwazim bi rastî tenê di warê ilmî de bînim ser ziman, lê dayikê me bila rabin li vir biaxivin. Çi fedakarî û çi fedayîtî kirin. Bi destê xwe bi hezaran keçê vî welatî her bajarek li kêleka wî bajarekî din çêbûye. Ev bîr û baweriya me ye ji bo parastina hemû jinan. Yanî her şehîdlikekî vî welatî bi hezara jinên ciwan tê de dirazên û pir rehet dirazên ji ber got bawer in ku ev şoreş wê bi ser keve. Ev sîstema netewa demokratîk wê di pêşengtiya jin de ebedî bibe û dema diçûn her çeperê bi vê bîr û baweriyê diçûn. Û dayikê me ji me re dilîlandin. Ji bo hemû cîhanê şer kirin. Di serî de ji bo hemû jinan. Ji ber vê bi vê civînê tenê pir pîroz e lê ji vir û şîn de gurava me, mesûliyeta me yekem em di hemû malan de çanda xweparastinê ava bikin. Li ser vî esasî şoreşa Rojavayê Kurdistanê, Bakur û Rojhilatê Sûrî bala cîhanê hemî kişand û wir û jinên enternasyonel ku bi rastî li pişt hemû qara û behra hatin ku ev şoreşê re ci girtin û şehîd ketin. Hêjmara wan dibê ku kêm bê lê belê ev fikir îdî belav bûye. Û artêşa YPJ'ê ji vir û şûnda gurava xwe daha mezintir bûye, barê wê girantir bûye. Wa îro jî tehdîtên netew dewleta li ser vê şoreşê ranebûye. Di roja destpêkê avakirina vê şoreşê emir ji me re hat dayîn. Mehek din ê xelas bê, salik din wê xelas bê. Emrê van ne dirêj e, bîr û baweriya van tune ye, jixwe ev kafir in. Bi vê şîarê êrîş dikirin. Fetwa didan. Û bedenê jin li hemû pazaran hat firotin, ji hev re hat hediyekirin. Lê ev çalakiya li vir bi rastî gerekî têkevê her civakekê û her netewekî û her olekî ku bi rastî wekhevî, azadî, biratî wê di pêşengtiya jin de çêbibe. Ji ber ku jin cewherê xwe nerm e, ne ji bo şer e, lê dema ku êrîş hat ser beden û civaka wê berî her kesî, berî her kesî di asta herî jor de bi hemû rêbaz û teknîk û taktîk wê şer bike, wê serê xwe netewînê. Ji ber ku şifraya qûdê koletiyê hat şikandin. Êdî jin teslîmiyetê qebûl nakin. Êdî jin koletiyê re serê xwe naçemînin. We li Bakurê Kurdistanê, li Başûr, li Rojava, li her derê cîhanê jin tê girtin, tê kuştin lê teslîm nabe. Her kerameta xwe diparêze. Û em jî bi rastî pir kêfxweş in ku ev multeqe, ev form di hemû reng û dengê civaka Sûrî tê de ye û temsîlê wan ê Rojhilata Navîn û cîhanê jî beşdar bûn û em ji hemû dinyayê re dibêjin em êrişî ti kesî nakin. Çiqarê me tune ye. Lê êrîş hemû dinya were ser me, em heta demla xwe dawî, nuqta xwîna dawî dervayî parastinê tiştekî din tercîh nakin. Hûn nikan vê şoreşê pêk bikin heya yek fermandar û yek şervanê vê artêşê hebin. Ev bîr û baweriya Sûsin Bîrhat bû, Tolhildan Reman bû, Şîlan Guyî bû, Sozdar Cûdî bû ku herî dawî di çeperê herî pêş de ji bo ferdê azad û civaka azad biparêzin xwe feda kirin. Ji bo ku dayik û keçê me vê şoreşê ebedî bijîn û ne tenê di şexsê wan de, em hemî jî amade ne ji hemû êrîşa re û eva ne tenê bi gotin, a niha li bi Efrînê, li Serê Kaniyê, li Girê Spî wek YPJ em dêndarî wan jinan in. Heta em wê alanê venegerînin, van koçberan, van dayik û van keç û jinan venegerînin, wê xewê şevan û roj ji me re heram bin, tenê xebatik me wê hebe, em ê çawa van alana vegerînin û çawa dayik û jin bi aştî bi cîranê xwe re bijîn. Ev e gurava me, ev e xebata me û li ser vî esasî carek din vên ku xebatê silav dikim û hemû Bi rêzdarî şehîdên vê şoreşê silav dikim û em dibêjin em di riya we de ne û ev komxebat li hemû jinên cîhanê, Rojhilata Navîn, Sûrî û Bakur û Rojhilatê Sûrî carek din pîroz dikim û em wek YPJ bîr û baweriya xwe di şexsê vên komxebatê di huzûra van hemû jinan de nû dikin û em dibêjin heta. Êrîş li ser netewa jin hebe wê çeka me li milê me bê, wê cephe cephe, gav bi gav em ê dîsa vê cografiyê bineqişînin û dost û dijminê xwe re dîsa em soza xwe nû dikin û em dibên ev şoreş wê ebedî bibe ji bo hemû jinên cîhanê. Zor spas.